Awirên herheyî. Di jiyana li ser erdê de şert û mercên me çi dibe bila bibe, divê em bala xwe bidin kerema Xwedê û nirxên herheyî. Dema ku Tîtos hat Makedonyayê û dibe ku Fîlîpiyayê û wî Pawlos dît, hûn dikarin wê dîtinê xeyal bikin. Pawlos li Tîtos digeriya, li Troasê li wî digeriya. Û dibe ku jê pirsî Tîtos li ku derê bû? Çima tu nehatî Troasê? Tu tirsiya ku dema ez ji Troasê di rê de bim, ez li bi gemiyê vegerim Fîlîpiyayê û tu jî bi bejahî diçe Troasê. Bi rastî di wê demê de tu awayên agahîsênî tune bû. Hevdîtina ecêb dema hev û dîtin xeyal bikin. Dema ku hev dîtin Tîtus jê re got, Pawlos, mizgîniyek min a xerab heye. Qasîdên derewîn te sûcdar dikin ku dev jê ber dide û axaftina te ji tevgera te zêdetir e. Dibêjin tu tirsûnek û wek ku te gotî cesaret û hêza te Tune bû, got vegere Korîntî. Tu venegeriya û bi rewşê re nehat, te tenê name nivîsand. Dibêjin Pawlos teslîm bû, dev ji Efesê berda û çû. Cihek nediyar. Tu kes nizane ew çû ku derê. Bêguman ev xeber Pawlos xemgîn kir. Ez bawer dikim ku Pawlos di vê nameyê de Korîntî do behsa vê rexneyê dike ku rasterast li wî tê kirin dike. Berî her tiştî dibêje, Yek, me dev jê ber neda, sedema yekem a desthilatdariyê ji kerem û rehma Xwedê ye. Ev jî bû sedem ku em tevî êş û çawisandinan jî berdewam bikin. Di Korîntî do 4 1 2 de Pawlos dibêje, Ji ber vê yekê li gor ku em gihêştine dilovaniyê, gava ku ev xizmeta me hebe, em dilawariyê xwe winda nakin. Me dev jê ber neda, em têk neçûn. Bala xwe bidinê ka ew çawa ji dêra Korintî re dinivîse û bi wan sozên derewîn ên şandiyên derewîn ên ku di dêra Korintî de ne mijûl dibe. Me tiştên veşartî yên şermiyê red kirin. Bi rastî gotinên ku Pawlos li vir kar tîne ne gotinên sivik in. Ji ber ku ew ji şandiyên derewîn tê gotin, Pawlos dibêje, Lê belê bi nemaşandina fenekiyê, bi xeranekirina kelama Xwedê me tiştên veşartî yên şermiyê red kirin. Yanî me ev tişt nekir tevgera di xapandinê de berevajîkirina peyva Xwedê, şandiyên derewîn wan ev tişt kirin. Ev wateya ku Pawlos behsa wê dike ye. Pawlos berdewam dike û dibêje, Ew bi daxuyaniya rasteqîniyê di huzura Xwedê de bi pêşniyarkirina wijdanê her mirovî re. Yanê min bêhêzbûna xwe li hember we, hember hemûyan û li hember Xwedê nîşan da. Bi van gotinan îspat dike ku dev jê ber neda. Pawlos dibêje, Çawa ez ê dev jê berdim piştî rehma Xwedê ya ji bo min? Tevî hemû gunehên ku min kirin, heta radeya ku min xiristiyan kuştin, Rehm û kerem di jiyana Pawlos de motîveyek xurt bû. Duyemîn, Pawlos dibêje, Ji ber ku em xwedî nirxên ebedî ne, em teslîm nebûn. Di Korîntî du, çar, 16, 18 de dibêje, Ji ber vê yekê em cesareta xwe winda nakin. Lê belê her çiqas hebûna me yî derve xera dibe jî. Bi awayê ev yek nîşana mezinahî berfirehiya zilma ku li wî hatiye kirin e. Pawlos temam dike û dibêje, Hebûna me yî hundirîn roj bi roj nû dibe, ji ber ku tengasiya me yê demî û sivik ji me re bilindahiyek di girîniyê de bi tu tiştî nayê pîvandin, mezin û bi dawî bi dest dixe. Gava min van gotinan xwend, Li ser gotinên Pawlos li vir gelek bandor li min kir ku gotina sivikiya tengasiya me ya demî behsa jiyana wî ya şandiye ji miletan re û. û hemû tiştên ku ji wan kişandiye dê bi berfirehî behs bike. Pawlos van tiştan di rûnahiya rûmet û bêdawiyê de wekî demî dît. Bi rastî ez nikarim van hestan fêm bikim û bi wan re bibim yek. Lê vê dîtinê Pawlosê şandî teşwîq kir û mebest jê re da. Pawlos berdewam dike, Em ne li tiştên xuya dibin, lê belê li tiştên xuya nabin dinêrin. Ji ber ku yên xuya dibin demî ne. Li vir tiştên demî jiyan e. Pawlos berdewam dike, Lê belê yên xuya nabin ebedî ne. Tiştê ku li gel çawisandinê rê nade ku em dev têk çûn berdin ev e. Niha di navbera her du paragrafên ku me xwendibû, paragrafa yekem di Korîntî du, çar, yek û du û paragrafa duyem di Korîntî du, çar, 18 û 16 de Pawlos çar biwêjên ku ez difikirim ku bi hêz û bi kêr in dibêje. Ev gotinên ku ji endamên Dêra Korintî re têne gotin. Van gotinan di Korintî de du, çar, heşt, neh de dibêje. Me ji her alî ve xistine tengasiyê, lê belê nehatine ecibandin. Me dev jê ber neda. Gotina duyemîn ev e, Em şaş bûne lê belê ne bêçare ne. Me dev jê berneda. Gotina siyem ev e, em tên fetilandin lê belê em nehatine berdan. Dev jê berneda û Xwedê jî me berneda. Û di dawiyê de gotina çaremîn ev e, em bi erdê ve têk çûne lê belê helaq nebûne. Me dev jê berneda û ne jî berdidin. Qet di rûnahiyê an perspektîfa kerema Xwedê de herî heyî û nirxên her heyî. Hûn dixwazin ev perspektîfa Pawlos a li ser zilmê bû û sedema ku ew karîbû sax bimîne û di van tiştan re derbas bibe û rêwîtiya xwe ber bi pêş bidomîne. Û Pawlos di vê perspektîfê de berdewam kir Heta rojên dawî ên beriya mirina xwe, dema ku ew di zîndana Romayê de cûreyeke bi erdê de bû. Ne li xaniyê ku ew kirê kiribû ku zîndana ya yekem bû, karên şagirtan 28 so, wî ji hundirê wê nameya xwe ji dêra Efesê, dêra Kolîsî re nameya xwe ji Fîlûm re nivîsand. Ev zîndana Romayê duyemîn zîndana ku wî nameya xwe ya dawîn ji Tîmotêyos re berî mirina xwe, berî şehadeta xwe nivîsand. Û ev tişt di Tîmotêyos du, çar, şeş, heşt. Ji ber ku ez xwe tême qurbankirinê û dema cudabûna min hatiye, min têkoşîna qenc kir. Me dev jê berneda. Pawlos berdewam dike, Bazdanê qedand, min dev jê berneda. Pawlos berdewam dike, Baweriyê parast li ji gava ku Xwedê gazî min kir heya wê gavê ku min zanîbû ez nêzîk çûyîna mala xwe ya herheyî bûm. Pawlos berdewam dike, Ji niha pê ve taca rastiyê bona min amade disekine. Xwedanê ku darazkerê dad dê wê rojê wê bide min û ne tenê min, lê belê dê bide hemûyan ku ji hatina wî hez kirin jî. Li vir ne behsa xilasiyê dike, ew behsa xelatê dike, taca rastiyê ya ku wê ji hemû bawermendên ku hate hatina Mesîh ew parastiye bê dayîn. Me dev jê berneda û em ê bikevin bê dawîtiyê. Û ev tişt hêjayî hewldanê ye. Ka em herin beşa pirsa ji bo raman û bersivdanê bi vê pirsa ku li gorî min ev pirs pir kesane ye. Her çend keşeyên ku Pawlos pê re rû bi rû ne, ji keşeyên ku em pê re rû bi rû ne pir mezintir in, bi çi awayên taybetî pêdivî û biryardariya Pawlos divê li ser xiristiyanê normal, min û we derbas dibe? Mirov çawa dikare di jiyana xwe de ew. Evîn û biryardariya ku Pawlos di rû bi rû bûna pirsgirêkan de teşwîq kir bi kar bîne. Û min bi tenê van her du têbînî danî. Pêdiviya ku em vegerin û bifikirin û li ser kerema Xwedê bifikirin, kerema ku Xwedê dayê me ya ku Pawlos kir ev e. Du, pêdiviya ku em vegerin û bala xwe bidin ser nirxên her heyî, tiştên ku dimînin, yên ku bi rastî tiştên giran in. Û ez bawer dikim ku di nav êş û azarên xedar de jî Felikasê li ser du têbîniyên ku me kirine dikare bandorek mezin li ser jiyana me bike. Jîn caribandinek kesayetiyê parve dike ku çend sal berê ez li Hindistanê li herêma Bangalorê xizmet dikir, ez nû hatim û li xaniyeke mezin a ku xwediyê rêberên xiristiyan bû li bajarê Bangalore dima. Semîner û zanîngeha Încîlê ya ku ez ê hefteyan xizmet bikira li Bangalorê rojhilatê bû, lê berî ku ez herim wir şansê min çêbû ku ez herim gora Bangalorê û ez ê şeva xwe di wê malê de derbas bikim û ew ji bo min rewşek pir dijwar bû. Ez damayî bûm bi piranî jî westandina rêwîtiyê û cudahiya demê di navbera her du dewletan de û yek ji wan sedeman bû. Lê ez diêşiyam jî êşa pişta min a giran hebû û min nikarîbû di tevgera xwe de rehet bim. Û nivîsa ku ez tê de raza bûm hişk û ne rehet bû û min nikarîbû ji êşa xwe xelas bibim. Ez nizanim ka ev rast e an na, lê nîvê şevê min hîs kir ku ez ji hêla cinan ve êrîşî min kir, ji ber ku min bi rastî tiştek mîna tîrên agirên ên ber bi min ve diçûn, dît. Mîna rovekirina ku me li ser Efesê beşa şeşan xwend. Dibe ku ew ji ber dermanên ku ez dixwim bû, min bi xemgîniyek giran hîs dikir. Di vê demê de min xwe amade dikir ku du hefte xizmet bikim û yek ji sedemên hestiyariya min a xemgîniyê û di rewşek xirab de hin tiştên ku di dema gerandina li dûra bajêr de dît, Zarokên biçûk hatin û li pencereyan xistin, hewl dan ku pereyan bistînin. Paşê min dît ku zarok ji ber çawisandina zayendî ji aliyê dê û bav xwe tên firotin. Bajar di warê îstîsmarê de bi taybetî ji bo zarokan pir xerab bû û ev tişt min aciz dikir. Di rastiyê de ev tişt bi rastî di xewnên min de xuya bû, her ku ez li ser wê û tiştên ku ez jiyam difikirim, dibêje roja di serê sibê gava ez ji xew rabûm min tiştek nivîsî. Wê demê serê sibê ew li mala li razayî ser maseya metbexê rûnişt û ji Fîlîpî çar, çar xwend û ev ayet nivîsand. Di Xwedan de Her tim kêfxweş bin, dîsa dibêjim kêfxweş bin. Û min got, Ya Xwedan ez kêfxweş dibim û paşê du rûper nivîsand. Wî di sala 1984 de dest bi caribandina pejirandina baweriya xwe ya Mesîh kir û nivîsand, Parastina min ez kêfxweş dibim ji ber ku te ez parastim. Dema ku di destpêka jiyana xwe de mezin bûm û ew di çend rewşan de bû ku ez karibim di çavê xwe de ji ber qezayan bimirim. Wî dest pê kir ku serpêhatiyên xwe yên li Bible Institute Modi û zelaliya teolojîk ya ku wî li vir fêr bû bifikire. Her wiha li ser xwendina xwe û destpêka xizmeta perwerdehiyê, zewaca xwe, serpêhatiyên xwe yên di avakirina dêran û her wekî din parve kir. Ez dibêjim ku di hundirê xwe de cesaretek mezin hîs kir, ma hûn dizanin kengî em di êşê de derbas dibin. Dema ku em xemgîn dibin, gava ku em diêşin, em di demên wiha de Perspektîfa tiştên winda dikin. Ji ber vê yekê Pawlos dîsa berdewam dike û dibêje, Rast e. Pirsgirêkên min hebûn lê sedema ku min dev jê berneda. Rehma Xwedê ye. Tiştên ku Xwedê ji min re kirine û perspektîfa min a her heyî li ser tiştan. Jiyan dê piştî demek pir xurt de biqede û ya ku dê bimîne tenê tiştên ku ji bo xatirê Mesîh hatine kirine.